Teslîm bibe, Ez benî wekî viya din jî şans te re bîn tune ye. bihêlim. Ez tu carî teslîm nabim rê vekin. Ez benî viya jî bîn. Ez benî viya jî mîn Wekî hûn re dibînin, bihêlim. min ji we re piran çar zanî. Ez benî viya jî bîn Zaf baş e, te karekî re pir baş kir. bihêlim. Êdî em bi fermî ekîba qraliyetê ya qesrê ne. Tu viya qet ji bîr neke. Majeste! Hêvîdar im ku tiştek giring e ez mijilim. Ez dibêjim wî serbest berde. Tu kî ku radibî fermanê didî min? Ez bên viya ji min re bihêlin. Baldar be. Ez bawer nakim. Ji kerema xwe re baldar be. Li min binêre welat, eger tu hebekî din jî astengê derxî tu yê xatir ji prens bixwazî. Te fêm kir? Berdin! Na, lewra ew ne Prens Ew Charles e. rast e, navê wî Marcel e û hew teqlîda prens dikir û ew şaş fam kir. Qeş binêrin, ez ne prens mirens im, ez doktorek im. Em ê nekevin dafikê. Eger ji te heye em ê baweriya xwe bi çîrokek wisa xêvikî bînin. Em ê êdî nekaribin prens rizgar bikin. Di nêz de ev ê qesrê tev de bibe yê min. Niha vî bidin min. Ez ji we re dibêjim, hûn şaşekê dikin. De hadê, ma gor te prensekê rastîn wek vî zarokî digirî. Çi? Ew ne prens mirens e. Ez ê rê we bidim bi prensekî rastîn çawa qiraleta xwe diparêze. Ji kerema xwe re van belan vekin. Spas dikim majeste. Ji bo min te zerar dît, ez xemgîn im. Te got ew ne gengaz e? Bawerî bi vêya nayê. Ango Charles bi rastî jî prensê qesrê ye. Hûn çima li vira sekinîne? De bigirin. Ez dixwazim ev zaroka heta hetê ji rêya min derkeve. Em ji we hatin majeste. Hebekî din jî ecele dike Marcel. Me zanîbû ku tu xayînekî. Gava tu qiraletê bavê min pirsînî ez rûnenim û li te temaşe nakim. Tu nabêjî qey ez ê dev jê berdim Charles, ew ê ew qiraliyet bibe ya min. Heta ku ez li heyatê bim ez qiraleta xwe ji xayînan yê wek te biparêzim, tu zanibî. Heta ku ez li jiyanê bim ez ê qiraliyeta xwe ji xayînan nola te biparêzim. Bawer bî tu ew qasî bi hêsanî ji me xilas nebî. De hadê zarok û em herin, lê em ê baş ve bên. Tu bi vêya zanibî. Medya te û bavê te dît Charles, rewşa her duyan ji bi sax û silamet bû, pir baş in. Şikir ji Xwedê re Alex. Ji bo her tiştê sipas dikim û ji bo alîkariya we jî sipas dikim. Ev tiştê ku ez dibînim xeyal be. Çawa dibe Charlesê min prens be? Lê min ew bi çavê xwe dîtin. Cinderella! Ah, ez xemgîn im. Divê ez herim. Na Cinderella! Na bisekine! Yanî tu tevlî fikra baloyê kraliyetê bûyî? Redkirin wê bêkirê tiştekî nehata. Eh! Şansê min ê hilbijartinê tune ye. Tu dizanî ku dixwazin ji te re keçikekê bibînin ne wisa? Erê, dizanim. Eh! Ez vêya tawîlê dixwazim. Di heman gavê de tawîlê wexwendname ji bila belav bikin. Gelek karê ku em ê bikin hene. Her keça ciwan ya ku ev ê li gor qraliyetê be divê were vexwendin. Bi taybetî jî keçikên herêmê cîran yê bêesil. Ev ê baloyê salê be. Hevîdar im ku Prens Charles ji nav mêvanan yekî bibîne ji bo ku pê re bizewice. Wê çaxê em ê bikaribin taca prensesa qesra xwe bidin serê wî. Ez li ser navê şah ve silav dikim xanimefendî. Ew ê majeste bi dîtina wê ya li baloyê ku ew ê wê înê li qesrê çêbibe kêfxweş bibe. Ew balo wê li ser navê prens li dar keve. Ew dawetiyana li ser navê keçikan wî ya xweşik Ketrîn û Cîn hatina şandin. Ew newazeye ne wisa? Oh, erê! Ma ew jî hatiye dawetkirin. Baweriya min bi wî ya nayê. Cinderella jî dawet kirine. Dibe ku şaşiyek bûbe. Û ew ji bo keça Duk Cinderellayê. Duk baloya dixwaze ku keça wî şahiye de bibe. Ji kerema xwe re hûn jî ez benê. Oh, belê! Gelek spas dikim Mîrzayê min. Dawetiye ji bo candike Cinderellayê bi taybetî hatiye amadekirin. Helbet. Û ew dawetiyeyê dawî ji bo wê duşez. Hevîdar im ku hûn tevlî me bibin. Çino, ew dawetiyana pir taybet in. Vaye gava ku em li bende bûn. Ez ê çi li xwe bikim? Divê ez porê xwe bêtim çêkirin. Eger em nexwazin em denek bimînin, divê em derkevin rê ew ê baş be. Erê dayê. Li benda min jî bimînin. Ez jî dikarim bi we re werim ne wisa? Tu qala çi dikî Cinderella? Û ew tiştê pîs çi ye ku te li xwe kiriye? Ev ya yê diya min bû. Di wesiyeta xwe de nivîsandibû ku ji min re hiştiye. Tu dikî ku ez ber bi fediyê kevim. Na, çima hûn wisa dibêjin? Ma tu nizanî ku bi salaya modaya vê tarza tewş derbas bûye? Na. Heger hinek li cem me bibînin em ê rezîl bibin. Ez red dikim ku bi wê re xuyanê bikim. Wekî din jî hêle porê wê binêrin. Erê erê hêle porê wê binêre. Te vêya xwe bi xwe kir Cinderella. Oh, ev çi ye? Gava em vegerin malê, ez dixwazim ku mal bê qusûr xuya bike. Hadê werin keçino. Oh Cinderella! Cinderella, negri Cinderella. Cinderella? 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 Negri Şêrîn Hanım. Canika Qolet. Hadi em te hezir bikin. Ji bo çi ez xwe hazir bikim? Helbet ji bo baloyê qiraliyetê. Ah, ez qesrê dibînim. Haya min jê tune bû ku ew qasî nêzî vir e. Vêya tu dibînî canika Qolet? Ev kirasê ku te lê xwe kiriye, diya te herî zêde ji wî ya hez dikir. Erê. Vîya pir baş tê bîra min. Ji kerema xwe re van solana li xwe bike. Ma tu wan nexwazî? Lê ev ji camê hatine çêkirin. Zanim. Yê ku vana ji bo diya te çêkiribû ez bûm. Rastî? Hadê bi destê min bigire. Oh! Tam lingê wê hatibû. Aniha em binêrin bi em ê çawa te têxin rewşek modern. Ah, erê ez dibêm qey min dît. Oh! Oh! Ah! Oh! Te kes tu newaze xuya dikî. Ji bo ku ez ji vêya bawer bikim divê ez xwe biqurincînim. Ew ê ne rast be. Lê rast be jî xeyalekî ku ji bo ez tê de dijîm gelek kêfxweş bû. Erê, lê carna xeyalên me li rastiyê digerin Cinderella. Em binêrin. Divê ez erebeyê çêbikim. Him, avayê. Ew reng e. Hesp. Em nayê bawer. Dîsa hewcedariya min bi we heye hevalno. Pepî.